Belê temaşevanê jî elbete hilbijartinên şaredariyên vê carê yên Tirkiyeyê bêguman guhartina tewazina hêzê bi awayekî gupîtkî guhart. Taybetî jî bo deverên Kurdan piraniya şaredariyan cardin bo dem Partiyê vegeriyan. Lê her li destpêkê ewa ku li Wanê qewmî hinek serincên cidî û tirs li cem Cada Kurdistanî dirûst kir. Ehmed Kaya Serokê Giştî yê Partiya Însan û Azadiyê niha li Diyarbekirê digel me ye. Kek Ehmed dema te baş be, te dît di demê propagandên hilbijartinan de li Stenbolê me bi hev re rewş şopand. Êdî derencam bi vî awayî ne. Yanî derencam gelo li dîf wê bûn ku te te çaverê kirin? Lêborîna dixwazim deng qut bû. Dengê min nayê? Deng tune aniha. Belê kek Ehmed me got belê me got gelo qut bû. Erê erê. Derencamên hilbijartinên şaredariyan li gor texmînatên berê bûn? Min pirsa we tam fam nekir ji ber ku deng dîsa hat qut bû yanî pirsê de pirsgirêk çêbû. Dengê pirsgirêk pirsê de deng hat qutkirin. Belê ez ê careke din jî bikim bes rengekî dî pirsa xwe dî bikim. Ewel derheqê Abdullah Zeydan şaredarê hilbijartiyê Wanê hatike kirin gelo çi mesicek e pêwîst e çawa bête xwendin? Niha min suala we ewha fam kir, yanî ev hadîse ku li Wanê çêbû, sedemê wî çi bû? Çima hadîsekê ewha çêbû? Min wî pirsê tenê fam kir. Dewama wî hebe ez wî nizanim, ez wî bersîv bidim. Kerem ke ew bû, kerem ke. Bi rastî di beriya hilbijartinê de jî, belê, belê, di beriya hilbijartinê de jî Çend cara yanî ev têklatiyên me yê ku li ser medyayê çêbûn, di wî arê de jî ji bo qeyûma re min fikra xwe bi vî hawayê diyar kiribû. Min digot ku eger şewrt û mercê Tirkiyê bi vî hawayê dom bikin û hele jî hinekî em bêjin dengê AK Partiyê zêde bibin ê demê kêm bibin, hêjmarê şaredariyê demê kêm bibin ê AKP'ê zêde bibin li herêmê wê ew bavêjin, wê qeyûm bavêjin ser şaredariya. Lê belê ji bo ku ew hesab nate cî, yanî şaredarî bi piranî derbasê demê bûn û yê AKP'ê hem dengî wî ketin hem jî şaredarî hêjmarî wî ketin, ji ber wî jî ez bawer im ev ewa wan helwesta wan gewirî. Tevî wî jî tevî wî jî niyeta wan a ku hebû li ser şaredariya dîsa qeyûma bavêjin ez bawer im seyetîkî kî kirin yanî ku dibêjin ya ceribandin kî kirin. Ji Wanê de destpêkirin, di wê derê de qulpekî di dest wan de hebû, qulpekî piçûk. Ji halî hiqûqî ve ne ku em bêjin kêmasîkî hiqûqî hebû, kêmasîkî prosedurê hebû. Xwestin li ser wî wî qulpê bikin dest xwe û pêvajoya qeyûma vî carê jî bidin meşandinê. Lê berê berteka gel misaede nekir ji viya re. Belê kewata gelo eger em vê jî bêjin û ya dîtir jî bêjin beriya niha bi dîtina te siyaseta qeyûman bi ser neket ji ber wê hêkê ku akp nikarî li bakurê Kurdistanê dengan bi dest bixwe helbet li rojavayê Tirkiyeyê jî te dît metropolkê metropolan hemû ji dest dan. Kewata gelo gel siyaseta qeyûman qebûl neke neşiyan xizmetê bikin mîna ew bû. Li Kurd belê li Kurdistanê sedema yekemîn ew bû. Yanî ku qeyûma, pêvajoya qeyûma di dest AKP'ê de teqiya. Hesabê ku li ser hatine kirinê bi cî natin. Yanî di vî pêvajoyê de ji bo ku ez jî şaredar bûm ji nêzîk de min hinekî ewa dîtin. Yanî li ber çavê xwe min hinekî tiştê ku waqe bûn min dîtin. Yek ji vana çi bû? Yanî em bêjin îdiaya AKP'ê digot kî şaredarê demê ê HDP'ê ê vî adetê vî partiyê li welat xizmet nakin. Ji bo bajara re xizmetê nakin, ji bo bajara re tiştêk pêwist e bi cî nayînin. Siyaset dikin. Îşte goya em bêjin biçê belediyê çarçûr dikin dişînin hinkî ciyê ku em bêjin ne li cî ne filan. Lê belê vî pêvajoya qeyûma bi şekilkî zelal derxist holê ku qeyûm jî xebat û xizmetê ku ji bo gel re pêwist in bi cî nanîn. Di wan xebat û xizmetê ku li ber çava hinkî nîşan dan kirin jî bi taybet û di esasê wan xizmeta de îmkan û derfetê belediya, şaredariya bi çi hewayî pêşkêşê terefdarê xwe bikin. Miteahîtê xwe, xwe çawa xurt bikin ji alî aborî ve. Ji ber wî jî ev li Kurdistanê bi ser neket. Li halî dinê jî, li halî metropolê Tirkiyê jî. Bi rastî ev encama hilbijartinê faktora ekonomiyê ew kir, teyîn kir. Li Tirkiyê ev hilbijartin viya derxist holê. Di vî arê de ez notkî bêjim dengê min ji bo ku paş ve tê min ez parî konsantrê de zî zehmetî dikişînim, tevî wî jî bi wî zehmetî dimeşînim. Li ser aboriyê encam em karin binirxînin. Li civata Tirkiyê viya derket holê ku pirsgirêkê em bêjin hiqûqî, edaletê yê em bêjin ozgurluk ku dibên ê azadiyê, ê fikr û ramanê û azad bin diye. Li ser vana hilbijêrê Tirkiyê bi qasê faktora ekonomiyê ew ninin, hesas ninin. Lewra Eger ku ekonomî di cî da bana, ez bawer im ev encam wê bi vî hawayê derneketena holê. Lewra herîkî li Tirkiyê her kîtleya partîkî ji xwe re misliman e. Yanî tiştê ku ew dixwaze pêk bênê ji evê dina re pêk hatine natine li ser wî hesas nine. Îja aborî ji bo ku teveka eleqedar kir, encam li ser xeta aboriyê ez dibêjim ew bû derket holê. Belê, Birêz Ahmet Kaya, Serokê Giştî yê Partiya Însan û Azadiyê bibore di ber şert û mercên teknîkî em nikarin berdewam bîn, lê di rojê bê de ser van pirsan dê berdewam bîn. Gelê spas bo te.